Serî de silav û hezkeriyên xwe ji Rêber Apo re ji vir hetanekî de bi Îmralî dişînin û ji hemû jinên cîhanê ku niha xwe ser fikr û felsefaya Rêber Apo xwe rêxistin dikin û xeta Zîlan û Bêrîtana dişopînin em silavên xwe ji wan re dişînin. Weke jinên ciwan em pir kêfxweş bûn banga Rêbertî a ji aşitiyê û civaka demokratîk re bi taybetî jî civaka a Êzidî re Heke her tim Rêber Apo pir qîmet dide civaka Êzidî, ji ber ke civakeke qedîm û di ser axa pîroz ya Şingalê jiyan dikin jî. Bi rastî em jî kêfxweş bûn heke Rêbertî wisa vî qîmetî dide civaka Êzidî. Weke civaka Êzidî, weke jinên ciwan em çawa divê bangê xwedî derbikevin û em çawa bibin însanê polîtîk ê heke em layiqê fikrên Rêbertî derbikevin. Niha jî ji xwe nû ve avakirina çilo civaka Êzidî wê ji nû ve xwe ji nû ve yanî civaka xwe ji derve jî wê yanî ji Kurdistan tên jî wê ji nû ve civaka xwe bidine avakirin û ji nû ve dest bi jiyaneke nû bikin, nû ve dest bi tiştê xwe yê çandîniyê qedîm bikin, nû ve dest bi tiştê xwe yê çandî yanî ê qedîm bikin. Em ê dixwazin van tişta Di vê konferansê de wan tişta ji nû ve bidina jiyankirin. Hedefa me ji vê konferansê ev e û Rêbertî van tişta ji me dixwaze jî. Berê niha bi çend sala jî ev bang kiribû jî bes em gelekê ser vê bangê nesekinîn. Bes niha jî tiştê ji me tê xwestin em di ser vê bangê bisekinin. Banga aşitiyê û demokratiyê em di nava hemû civaka de bidina avakirin. Belê Rêber Apo name ji bo jineolojî ji gelê Şingalê re şandibû jî. Yanî em ê çawa li wê bangê xwedî derbikevin, wê namaya ji bo jineolojî xwedî derbikevin. Heta nikî de bi astekê jinên ciwan û ciwanên êzidî heke em bîjin yanî xwe gihandîne astekê jî ji ber ke hevqasî li qetil'ama re derbas dibin û xaseten dîm jinên êzidî dibine qurban ji hemû êrîşan re ji hemû qetil'ama re fe Rêber Apo ev çareserî dît ji gelê êzidî re akademiya jineolojî bête vekirin jî ku jin û jinên êzidî û ciwanên êzidî xwe ser perwerde bikin. Heta ku karibin bibine bersiv ji fermana re. Ji xwe em nêzîkî fermana salvegera fermanê yan zemîn bûyîne jî heke em karibin guharantina çêbikin û em bibine bersiv jî re de em deng û rengê xwe derînin em bibine bersiv ji fermanayê re. Weke jinên ciwan perwerdekirina xwe û di ser fikra rêbertî bimeşin û di ser akademiya a jinelojî em xwe perwerde bikin û deng û rengê me ê hîç bi qewatir û hîç xwe li fikrê rêbertî de kûr bikin. Wê derkeviye holê bi te bersivê ji fermana. Em jî weka ser navê belediyê em tevlî vê konferansê bûn. Ev konferansa bi xwe ev konferansa me ye. Ev konferans belkî min bijîn nayeke mîn e. Konferansên me wê di berdewam bin. Tarîxa fermanê jî nîzîngî dibe. Em şehîdê 74 fermanan bîr tînin. Taybet şehîdê vê dawiyê jî çêbûyîn em bîr tînin. Ev konferans ji gelek mijara hatiye mesela gelek mijar tê de hatine nirxandin em bîjin. Mijarê ê her nêzîng em nêzîngê xwe bibînin bi rastî jî em bîjin ê ax û welat û parastina heke çawa mesela mujtemê me de parastina xwe bikin û a dî jî mujtemê me de Jinelojî, jinelojî bine diyarkirin. Yanî xala bîtirê a ku me kêşayî ser gelek mijar in. Bi rastî ji mijar ketiye. Belê ev mijarê heke têne nirxandin jî li vê konferansê de bivê yek bi yek nirxandin ser bêne kirin. Belkî wextê me wisa kurt e jî em nikarin berfireh ser re bipeyivin. Lê ma ji her mijarekî ji aliyê civakî berî em bîjin hezarê sala belkî ev nirxandin hatîne kirin, lêkolîn bêye kirin ser van mijara. Ew ji xwe serokatî jî îşare pî da gotiya heke Xelkê Êzidî bîvê xwe bîtir berpirsyar bibîne, bîvê xwe bidine qebûlkirin. Belê nama Rêbertî jî bi rastî jî her nameyeke wî maneyeke mezin e ji me re. Bi rastî jî ew nama ji me re şandî jî em kêfxweş in heka îro ev 26 sal e heft sal e zîndanê de ye heke karibê jî yanî Şingal bike mînak. Em bêjin xelkê ê Şingal îro karibê xwe rêxistin bike, îro sazî dezgehê xwe bide avakirin. Mijara a em bêjin a jinelojî jî bi vê jin xwe bîtir berpirsyar bibînin. Bê vê jin karibê îro. Civaka xwe berî çend sala vegêrî. Çi li aliyê çanda xwe, çi li aliyê baweriya xwe de, çi li aliyê adet û teqalîdê xwe de jin bîtir berpirsiyar. Jin karê bîtir em bijîn, jin karê bîtir ev rê ve bibe. Li ser esasê ji nû ve xwe ava kirin. Piştî banga serokatî heke hatî civaka aştî û demokratîk. Me jî weke miletê Êzdî li vê derê me konferansek çêkiriye. Û li vê derê jî de nîqaş derbarî jinelojiyê hatina kirin û risaleka serokatî serê jinelojiyê reşand bû. Ji xwe serokatî jî di goheka meselin banga wî aştî jî re goheka ev pêngav çe sera jî ji xwe jin wê karibê vê pêngavê bi rê ve bibe jî. Em jî weke miletê Êzidî gelekî kêfxweş in ku ev kongre îro li Şingal de hatiye çêkirin û jinên Êzidî jî pêkhatê di Ereb jî ji Bexdayê hatibûn, ji Silêmaniyê hatibûn, ji Erbîl hatibûn, ji Mexmûr hatibûn hemû ka ji li vê derê cihê xwe girt. Em nas bûne hemû ka jî kêfxweş bûn û em gelekî kêfxweş in heke kongrê di wisa konferansê di wisa jî di Şingal de bêne çêkirin. Piştî vê konferansê jî civak miletê Êzidî ku bijin jinên Êzidî lazim e rabine ser xwe Ser vê kongrê de biryarê ku li vê kongrê de yêne dayîn jina Êzdî ji garbê xwe pêş de bidê tê jî ji xwe serokatî dibîjê heka civaka azad heka jina azad bê civak ji wê azad bê em jî bijin heka serokatî azad bê jin azad e civaka azad e. Dubare em vê konferansê li serokatî pîrozî dikin û her însanekî ku hatiye vê derê îro li vê derê hazir bûyî zehmetî kêşayî jî lî pîrozî dikin. Em vê konferansê li hemû hevalên xwe yên ke şehîd ketin pîrozî dikin.